پشتی سهلدانا 2004 gelek rexistinên mafên mirova li Herêmê Kurda hatine damezrandin, goroleka wan ya pir giring di danehev û berhevkirin û dikomkirina binpêkirina mafên mirovan yên hemû welatên Sûriyê û bi taybet yê Kurdan hebû. Tevî zor û zehmetiyên van rexistinان xebata xwe berdewam kirin. Karê me wek komîteyên mafên mirovan, karkî sivîl û karkî serbixweyê. Bi rastî komîteyên mafên mirova li Sûrî rolek pir giring û pir mezin lîstin berî şoreşê û piştî şoreşê. Taban endamê van komîta pir astengî dîtin ji rejîmê. Mixabin rejîmê didîtin û karê van komîta metirsî li ser wê. Bêguman ticarî civak bi ser nakeve û ticarî welat bi ser pêş nakevin got komîteyên sivîl rola xwe di civakê dinestînin. Berî şoreşê endamê komîteyên mafên mirova bi rastî di wecê rejîmê de bêtir sekinîn. Di dadgehê rejîmê de hazir dibûn bi wan kesê siyasetmendar êgid hatin binçavkirin. Ji bo karibin mafê wan wan vegerînin û karibin bi wan bisekinin di mehkemê de. Lêpirs ew e gelo avan rexistinان dikarî û bi cidî li ser erdê kar bikin û çalakiyên xwe bigihênin civaka navnetewî? Karê mafê mirova li welatekî weka Sûriya, welatekî bi bir rejîmeka diktatorî karekî zehmeta gelekî astengê wê nahene. Lê tev li wilo jî va rêxistinê mafê mirova û va komîtê mafê mirova kalekî mezin gelekî dikir berî şoreşê û piştî şoreşê wiha ew jî karekî mezin dikir. Berî şoreşê her rêxistinekî serê xwe kar dikir û her yekî jî programekî wê ne hebû li ser wê ne kar dikir. Lê piştî şoreşê asteng nedî çêbûn. Ew asteng jî dihatine girêdan bi zehmetbûna got li hundirûyê welat leptandin û çûn û hatin û ev tiştê wilo çêbûn. Ji bo wilo jî hemû komîtê mafê mirova ê cihgirtî, her heft komîtê mafê mirova ê cihgirtî, çi ê erebî û çi ê kurdî hevpeymanî kişêkirin. Hevpeymanî kişêkirin ew hevpeymanî bes ji bo xatirê karibin bidine hevdû, navê kuştiya, navê windakiriya, navê êd zîndana da çi kesê got hetkirin ser mafê wî ne çêdibû. Komîtê mafên mirova li hundirê welat berî piştî şoreşê karekî pir giran kirin tevlî astengiyê rejîmê ji endamên wan re û nama xwe gihanina komîtên mafên mirova li tevahiyê cîhanê de alîkar bin buwara şermezarkirina rejîma Sûriyê. Slêman Xalid, Orient News, Swêsra.